Ev çar roj in Yekîneyên Parastina Gel YPG û Yekîneyên Parastina Jinê YPJ hemleyekî berfireh li hemberî rêxistina DAIŞ'ê ya terorîst li herêma Tel Hemîsê dest pê kirine. Bêguman hemleyekî pir berfireh û pir mezin e, encamên pir serkeftî heta niha bi dest xistine. Di nava van çar roja de zêdetirî 100 gunde yê ku çete tê de bûn bi temamî ji destê van çeteya hate rizgarkirin û niha YPG wan kontrol dike. Ji dervey wê bi dehan mezreeyên ku li derdorê hebûn ew jî hemî hatine kontrolkirin ji aliyê yekîneyên me ve. Bêguman di nava vî şerî de hemî pêkhateyên ku Cezîrê de jiyan dike çi ji Ereba dibe, çi ji Siryana dibe, çi ji Aşûriya dibe cihê xwe di nava vî şerî de girtine. Eşîra Şemar bi bi eskerê xwe yan jî bi cêşa xwe ya bi navê Senadî tê naskirin bi şeklekî aktîf nava vî şerî de ye. Her wiha Suryanî di bin navê Meclisa Eskerî ya Suryanî de bi şeklekî aktîf di nava vî şerî de beşdar bûne. Li gel alîkariyekî aktîf ya hêzên navnetewî ji aliya ezmanî de di nava vê operasyonê de cihê xwe girtine. Heta niha ka zêdetirî 200 endamên rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê hatine kuştin. Gelek cenazeyê wan, gelek sîleh û cebilxane û teqemeniyê wan ketine destê Yekîneyên Parastina Gel YPG de. Ev şeraya bêguman berdewam e. Niha çima Til Hemîs? Til Hemîs bûbû navendekî stratejî ya çeteyên DAIŞ'ê. Hem wekû cebheyekî xelfî ji bo êrîşê xwe yê ser Mûsilê bi kar tanîn, hem jî wekû cebheyekî li da avêtin ew ê nebin.